از ێوە ببم بەریا 305 ساڵان ئەز جۆرە بەحسا کەسایەتیەکێ بکەم کو سەردەما خۆدە کەسایەتیەکە ناوکۆک هاتیان ناسکردن ژبیلی وەیەکێ ژیفرێفم خوازێ رووسیای بوو ئەمێ بەحسا قەیسەرێ داوی هەروەهاژی پێترۆی مەزن یە رووسیای بکن کو دەما خۆدە کەسایەتیەکە گەلەکە ناکۆک دەهاتە ناسکردن کۆشک ئاژی قەسرا پێترۆ هینا وەکی خۆمایە هەروەها بووە موزەخانەیەکە گەلێکی باڵگەش لێ دەبێت هەفکارێن مە بەرە خۆدانە وێ موزەخانێ مە دەرباسی ناوا وێ قەسرێکردنە و ئاگاهیان زێدەتر بمەرە پار بەگرنە ئەمێژی بۆرە پار بە بکەن. 605 سال بره سال 1672 ji qeyserê Rûsyayê Aleksey Mixaylovîç re kurekê bi navê Petro çêbû ku paşê dê bibe referûmkarê serekeyê pêşerojê dîdîroka Rûsyayê de. Petroyê mezin dîdîroka Rûsyayê de wekî kesayetekê herî nekokbar tê naskirin. Qeysera dawî ya Rûsyayê, İmparatora yekemîn ya İmparatoriya Rûsyayê li gor versiyonekê li vê qesrê ji dayîk bûye. Em çîroka jiyana wî û karnameya wê li vê qesrê ji we re behs bikin. Petroyê yekem sala 1682 di dehsaliya xwe de tev zirbirayê xwe yê nexweş Îvan Pencemîn re derdikeve ser text. Ji ber ku temena wan biçûk bû, xuşkmariya wî Sofya wek nayîb tê destnîşankirin. Lê di rêveberiya welet de zêdetir şêwirmendê sereke û evîndarê Sofyayê Vasilî Galîtsin çalak e. Peyra bi plangiriyê Galîtsin û Sofya du xalên Petro û layengirên wî li ber çavên wî tên kuştin û Petro bi diya xwe ve ji qesrê tên avêtin û ew li taxa Elmanî ya li derveyê Moskveyê dijîn. Li wir Petro ji Ewropiyan perwerdehiyê keştîsazî û istihkamê û perwerdehiyê serbazî werdigire. Berî Petro Rûsya dewleteka tecrîdkirî bû. Di şer de hertim têk diçû. Artêşeka wê ya nîzamî nebû. Dema ku Petro hat desthilatê wî ev kêmasî dît û ji xwe re erka herî sereke danî ku rola Rûsyayê li cîhanê bigihîne rêza herî yekem. û di maweya desthilatdariya xwe de jî wî bi giştî ev erk cîbcî kir. Di serî de wî artêşek damezrand û di hemû şeran de ku wî dabû destpêkirin serkeftî derket û li Ewropayê ji bo Rûsyayê ciyê herî bilind bi dest xist. Di hevdeh saliya xwe de Petro bi darbeyekê rêveberê ji destê xuşkmariyê xwe û Galîtsin distîne. Sala 1696 jê bi mirina Îvan re dibe yekane xwediyê text. Petro li gel şandeke balyozên Rûs bi nepenî derdikeve geşta Ewropayê. Piştîvegerê jî dest bi damezrandina artêş û fîloya nîzamî dike ku berê li Rûsyayê tune bûn. Petro yekser dest bi şerê cîranên xwe yên Polonê û Swêdî dike. Sala 1706 Polonyayê û sala 1709 jî Swêdê tek dibe. Fîloya Petro êdî dikevin deryayê Baltîkê. Peyra jî Petro berê xwe dide deryayê Reş. Osmanî hevrikên sereke yên Petro bûn. Lewra wek hukmdarê mezintirîn dewleta Ortodoks, Petro erkek ji xwe re danî bû ku Konstantînopolê ji Osmaniyan rizgar bike. Ji xwe ev yek xeyala tevahiya İmparatoriya Rûsyayê bû. Erkê wî yê duyemîn jî ew bû ku peravên deryaya Reş bi dest bixe. Piştî têkbirina Osmaniyan Petro nasnavê mezin werdigire. Ew paytexta xwe ji Moskveyê ve digweze Sant Peterburg ku kevirê wî bingehê jî ew bi xwe danîbû. Sala 1721 Petro İmparatorê tevayê Rûsyayê tê ragihandin. İmparator Petro di desthilatê de pergala nû disepîne. Dabaşkirina îdarê pêk tîne, sîstema perwerdeyê dide destpêkirin û avakirina manufakturan teşvîq dike. Heta dest davêje karûberên kilîseyê jî. Hemû reformên Petro di nav civakê de nedihatin qebûlkirin. Wek nimûne ew li Rûsyayê patrîkiyê betal dike ji ber ku nedixwest şerîkekî desthilata wî hebe. Paşê ferman dide ku her kes rîha xwe bibire û her kes kincên Ewropî li xwe bike. Gore û şekarên sosret li piyê xwe bike. Petroyê mezin Rûsya bi careke û hetayê guherand. Ewropa û çanda cîhanê jê re vekir. Li balkêşeka xut heman karnameyên wî jî
بون sedema tirs û nefretê li hemberî wê. Hêj di sala 1811 rewşenbîrê Rûsê bi nav û deng Nikolay Karamzin derbara Petroyê de wiha dinivîse. Em bûn hemwelatiyên cîhanê, lê di hîn rewşan de em nebûn hemwelatiyên Rûsyayê. Gunehbar jî Petro ye. İmparator Petroyê yekem sala 1725 miriye. Di rojên me de ku pêwendiya Rûsya li gel Ewropayê di qeyranê de ye, kesayeta Petro jinû veketiye gengeşiyê. Lê her çi be jî diyar e Petroyê yekem dîdroka Rûsyayê de nasnavê xwe yê mezin heta hetayê biparêze. Kamişa dadir û daw. Moskov.